Bismillahirrahmanirrahim. Bêjin carekî cara Kîsrayî masiyek dît. Bêjin ev melike yanî ku dibêjin Kîsra merûf e tarîxê de. Viya xelkê îmtîhane kitin kanê ev masiye henê nêr e an mê ye. Yê got ba nêr e da nexweşî gehîn tê. Yê got ba mê ye da nexweşî gehîn tê. Mirovekî aqilmend yê bi aqil hat û seh kirê zanî sohbet çi ye. Gotî ez benî gotî ev masiye henê muxennif e eyb nebitin nêr û mê ye. Ne nêr e ne mê ye her du sîfetê nik heyîn. Îna keyfayî gelek pê hat rabî xelatekê baş dayê. Gotî wextê tê xelat dayê gotî derhemek an dînarek li nik Kîsrayî ket. Wextê ketî bala kirê xwe çemand li pêş çavit Kîsrayî û bala derhemî dînarî kir rakire ve. Keça Kîsrayî lê zivrî gotê ev mirovê enê çendê bi edeb e haşe. Yê bi terbiyet e li dîwana melikî û xwe çevîn te dînarekê me çend meblexekê zêde yê mezin dayê. Têr nabitin. Îna Kîsra ji aciz bî gotê te bo çî we kir dîwana min tu bê edebiyê dikî. Îna got ez benî gotî min bê edebî nekiriye got min dît wextê ev derhemê hene an dînarê hene ketê axê teswîrê melikê min ê ser. Min nediviya ev teswîrê hene kefte axê. Bêjtin careka dî melikî keyfayî pê hat Kîsrayî Gotî pitir para û xelat dikin evî mirovê henê. Anku ka çend pare daynê zêdetir danê. Heval te ezîz gelek cara heyî mirovê hey sebeb exlaqekê xwe, edebekê xwe, başiyekê, rewştekê can dê dilê xelkî nik xwe vekêştin. Di çavê xelkê de mezin bitin. Xelk zerarê nagehîne vî mirovê henê. Xelk dil dîwana başî behsî vî mirovî kin. Vêca exlaqê mirovî gelek geleka zirûrî ye. Teamul û serederiya mirovî digel mirovî û xeyrî mirovî ya zirûrî ye bo me hemî ye ku em baş bîn. Meztirîn exlaq jî ev ye mirov digel Xwedê xwe yê bi exlaq bitin. Wesselamu aleykum.